Li navçeya Yenîşehra Amedê li du taxan ersayek ku bi sedan xanî li serê ne tên firotin. Yek ji wan taxa bi navê îplikê tê naskirin ku beriya 20 salan ev dergund bû lê nehat nav bajêr de maye. Tapoya xaniyan nîne lê di sala 1980 de belgeyek fermî dane wan ku hikûmeta wê demê destnîşan kiriye şaredarî dikare bi van belgeyan tapoya xaniya bide wan. Lê di nav çil salan de hemî hewildanê gundiyan vala derketin. Di ser de pirê wan jî jêçûye. Lê şaredarî erseyek ku nêzî 305 xanî li serê ne bi 174 milyonî daye ber firotinê. Îhaleya firotina taxê di dawiya mehê de bi rêgezên fermî wê li dar bikeve. Rûniştvanên taxê feqîrin û piraniyên wan jî bi alîkariya sosyalê dijîn. Ew dibêjin ger xaniyê wan xerab bikin nikarin mehek jî kirê bidin. Mehalameti firotanê mehalame %90'ı güç fakir fukarayı. Ondan sonra Afganistan'ı meribtinin bira li karşı iplige lüveri jwara gün çekir Afgan lüveri kabul nekirin birinden Ceylan Pınarı. Ceylan Pınarı jwara cennete derevin çekiri. Ta hayvan be hayvan, toprak be toprak. Evi deri halk evi deri hakkı meçiye mi hakkı evi ard bede. Evya jina. Em insan em jwara askeriye dike em vergiya xo dedin. İşte Rabbim ten بخانی فقیر و فقاره به دری کتنه یعنی دولت ترک متشکی فهم نکرد اما جوا چی جوی ملتی دخوازه نابي من محمد مهمت قاروشم 1983'te beri ve iplikit rونشتم دشي ام داو حقي اخوتك برا بام حقي اخو ام تخوازن بانسانيتي بام حقي خوازم حقوق عدالتي بام حقي اخو تخوازن ما فير كافردا ما الفري شماخو كريم ما دفردا ياشكي بوران ديه بلا حقيقه ندن دسينكي بافون خورا كسنقله بلا متعايده به بابي متعايده به قرالي متعايده به بلا باسمي شفرينك حقوق بحقيقه بيستا كريو كاركادش يقاغو بيستا كريبه بلا بدم بشلي شلي كريه بلا بدم بشيستي حق بحقوقي ما فير خو ما قفرزي خو زفري خو دفردا فيم حلانيكي ما اني بقندمانيكي حقي بلا هندانك ندا هناك يدني يا ملي برو جمرة شكل مراجعات كي يا ملي برو مدانة ما هاتو شكل البرج مثلا مدا منديسة مدا أبوقات ما مراجعات كي يبويش. أبيا 85 إمار أبيا أساسي دوسيا ماله. دفي محله تشلوسي دوسيا جوياية. ها أبيا فيا بلغاك إل ملي أملاك جبنا كم أرض خود تابوي بقرن مطالب كريه. Eme yasal prosedürü çıbı, yasal zeminde emi hakkı xo bigerin ve em kesinlikle nali insan ki livra kazma kij livra ev insan digre eğer vicdan ev hebe xalki kija velati de birabe eğer ev vicdan ev hebe ev rana be 305 mali mağdur nake ve bu kiji em jwi kabul nakin devlet bide wici em jwi kabul nakin biraviya baş bizanıbı o em viyaj dünya kamuoyu rajda bejim Türkiye kamuoyu rajda bejim له هر جیوی پرگازسızlığı چه بویه ام نکارن زاروزه چه مهور ام کافرات ترکن insan mevran mağduru insan yani parasal olarak sarı me 100 milyon paranajara evi insan yarate kebeko evi bir niyete berme hat mego qawi avaya men zamu ke vi ay mara tuzak çekin em via kabul nakin dosyayı mene menave hoş belli kiriye beraber cim yerinde bibine az 90 nüfus duda yaşamıştım az bir ki kabul nakim. Bravya baş bizan. Tekoşina wan a ji bo tapoyan ji çi salan zêdetre li na hemî bi xeteraya bêmaliyê rûbirûne. Mixtarê taxê Mehmet Şanercan got di nav çar mehan da şaredarî sê caran bi wan re hevdîtinan kiriye û ji bo rûniştvan jî ji projeyan nû feyde bigirin û bibin xwediyê xanî her carê bi şertê ku mesrefên giran ji wan re çêkiriye derxistiye pêş wan. Wî anî ziman hemî rûniştvan bi alîkariya sosyalê dijîn û dahatiyek wanî ne lewma nikarin di 150,000 ku ji wan tê xwestin jî bidin. Divê demê de şu anda tiştek û derxistina satişê nayê qebûl kirin. Çünkü tişkî wa di Cumhuriyet tarihê de natiye kirin. Li ser ti mehelê tiştekî wa natiye çêkirin. Penzerê wî örnekî wî tin. Ti kesik qurulî mehleka camî û Qur'an kursî û 400 hev bağımsız birim tê da dernaxe satişê. İnşaatekî li vê derê dema biqede îro bi milyon û nîve bi zorê were firotan. Yani ev kara vî insanê mazlum li vê derê çi ve ti tişkî îştine. Mağduriyeta da katlanmış ve.
ev ve daire zaten nikarbette de yaşamış ve xeni ve yaşamavi ev nikarbe bistineş. Çünkü İro insana ki kol ser dema yeşil kartı sosyal yardımlaşma yaşamıştı ve tıbankaki 205 milyar kredi nadık. Muxtar dibêje pirsgirêka rûnişvanan ji rêveberiyên şaredariyan ji sersariya wan dest pê kiriye ji ber ku mafê rûnişvanan bi dera hatiye bin pêkirin. Rûnişvanên taxa îplikê bihêvîne ku rojên pêş te şaredarî ji bo maxdûriyetên wan ji holê rake çareseriyek çêke. Lê piştî îlana firotina 5 donum erseyê ku xaniyên wan li serê di rojnameya fermî de hate belavkirin, hêviya wan jî kêm bûye. Ew dibêjin ku ji bo wan biryarek bi xêr dernekeve, çi ji destê wan bê ew ê li dijî derkevin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.